bêriya te dikim. Şev dirêj ye, jiyan bê te biêş e. Ez û stêrka bûne heval, her tim li benda sibê disekinim. Derdê dilê xwe ji stêrka ra vedikim. Êdî xelk ji min aciz bûne, nebiya min e, ma ez çi bikim? Di çavê her kesî da te dibînim. Di her helbestekî da besna xweşikbûna te dikim. Di her istiranekî da navê te dibihîsim. Yarê dêka were te ez dîn kirim. Te ez dîn kirim. Çav ji bûna te hêstir dibarîne. Beden ji bûna te hêstiya dihelîne. Hey û stêr ewra bi ser xwe dîne. Payîz pelê daran diweşîne. Serma û seqa kulîlka diçelmisîne. Dil ji eşqa te xwînê di damaran da dikelîne. Bîrêkirin xwîn di damaran da didarivîne. Di xewna da her tim tu mêvana min e, ma kengî tu yê bibe mêvana rastiyê. Naxwazim çavê xwe vekim, xwe bibînim di nav zîndana reşiyê. Xwe bibînim di nav zîndana reşiyê. Bêriya te dikim li ber dilê min tu tenê nazliyê. Bêriya te dikim ey dermana derdê dilayê. Bêriya te dikim ey heyva şevayê. Ey heyva şevayê. Bêriya te dikim.